Pirtûka xwendinê Rûpesî û heşt ders 2 çe. Mamoste Azad Serwext di derheqê hînbûn û ji bîrkirinê de wiha dibêje. Lêkolîna psîkologan a di derbarê hînbûn û ji bîrkirinê de bêguman rast e û di cî de ye. Lê ji aliyî pedagojiyê de pêwîst e meriv hin tiştan lê zêde bike. Mîna konsantrasyon, motivasyon, hewîsandin, materyalên hînbûnê, moral û wekî din. Gelek sedem hene divê meriv li ser wan raweste. Niha dixwazim tenê çend tiştan binirxînim. Mîna konsantrasyon nebe, şagird yan jî kes nikare baş hîn bibe. Tiştên ku hîn bibe jî dikare di nava demekî pirkin de hemûyan ji bîr bike. Yani şagird yan jî kes di dema hînbûnê de divê hemû dên û bala xwe bide ser mijara ku hîn dibe. Motivasyon ev jî bi qasê konsantrasyonê giring e. Şagird pêwîst e ji aliyî mamosteyê xwe yan jî kesên din ve were amade kirin. Were hewîsandin ji bo hînbûnê. Giringiya hînbûnê jê re bêgotin. Materyalên hînbûnê baş nebin, meriv nikare mijarê baş hîn bibe. Dikare wê zû ji bîr bike. Hînbûn û ji bîrkirina kesên bi moral helbet ne mîna yên bêmoralin. Hînbûn û ji bîrkirin mijarên gelek berfireh in di zanistiya pedagojiyê de.